Niha ez di van keliyan de li taxa Cûdî me ya bajarê Qamişlo ku li vê derê av kom bûye. Her wiha mirov dikare bêje ku av ketiye nava malê welatiyan li vê derê de. Rastî jî rewşa welatiyan li vê derê pir zehmet e. Ji xwe weke hevkarê min jî di dîmen de ji we re dide xuyakirin. Rastî jî li vê derê bûye weke mirov dikare bêje bûye weke çemekî ku av derbasî nava malên welatiyan bûye û welatî pir zehmetiyan dikişînin. Rastî jî dema ku bixwazibin herin malên xwe an jî bixwazibin kolanê li vê derê qut bikin êdî zehmetiyê wan rojane bêhtir dibin. Ji xwe weke we jî di dîmen de dît ne tenê ez behsa taxa Cûdî bikim her wiha taxa Cum'ayê û hin taxên di jî ku av ketine malên welatiyan de hin mal ji ber barana zêde xera bûne. Rastî jî rewş li hin taxan pir zehmet e, av derbasî nava malan bûye.